Sentera Mihemed Şêxo ya Rewşenbîrî ya bi ser Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve û bi helkefta hatina Roja Cîhanî ya Afretan rabû bi ahengekê li hola konferansata ya li nava Kampa Domîz. Bi beşdarbûna hejmarek ji akinciyên Kampa Domîz û çendîn dam û dezgehên mîrî yên li nava Kampa Domîz. Berî her tiştî ez cejna jinê pîroz dikim, taybet jina kurdî. Wekû vê çalakiyê em pêv rabûnin Sentera Mihemed Şêxo di bin sîha Xêrxwaziya Barzanî de. Me hez kir em vê çalakiyê rabin wek diyarîkê besît em biqedimînin jina jinê re. Teb'en tu çi jê re biqedimîne tişkî besît e ji teba wê. Yekêtiya Afretên Parêzgeha Dihokê jî beşdar bû di vê ahengê de û di gotina xwe de li ser rola jina Kurd axivî. Roja Cîhanî ya Afretan li hemî afretê cîhanê pîroz dikim û taybetî afretên Kurdistanê û taybet taybet ev afreta Rojava ku ev e em li bêrê amadeyî ne ku bi hevkarî gel Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî me çendîn çalakî hene ku di vê rojê de encam bidîn bo afretan ew jî li bêrê li Domîz. Me ahengek pêşkêş kiriye û ez dê bêjim sibehî saet nehê bi vê helkeftê seranserî Kurdistanê hemiyê dê xwînbexşîn bidin ku afireta Kurd bêt xwîna xwe bexşitin bo pêşmergên Kurdistanê. Jina Kurd yek ji jinên ku mil bi mil kar bi zilamên Kurd re kiriye û bi tevaya rola xwe dirabû û beşdar bûye di gelek cihên siyasî û civakî de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.